Dûr ji stranan, performansa vîdeoyî ya Mon û nûtirîn projeya şanoya Laleşa ku li Vienna hatiye pêşkêşkirin. Ev berhemê nû ji Hizir Kambîra Montac û herwiha akteriya Nîgar Hesîb Qeredaxî ye. Nîgar bi riya vê projeya nû dixwaze bêje em mirov ne yek ceste ne, ceste û canê me ji hev cuda û dabeş bûye. Bûne çend yekêneyek nasnameya xwe winda kirine. Lewma Nîgar Qeredaxî hewl dide li vî berhemî dîwarên reş biherifîne. Hewl dide tirsê bişkîne û yekîtiyê ava bike û hewla çêkirina jiyaneke nû dide.